Meselê. Tabii yani em ber mîrê Mewlana ji Cizîrê çûne, işte derketine wê derê, işte ji Rewanê, işte ji wira paşê hatine, ji begê me Elî Eşref bege, Gulî Cewar Axa ye, piştî wî Elî Eşref bege. Mala Hema xwe lê ke insanê qedir çi hûn wana qedir qîmetê hevdu zanbû ew wana bi hatirî hevdu nedikirin yani qedirê wana tabii ki wisa qedirlî qîmetlî bîrlik beraberlika wan tune wiya di nava wî ûrisî da wî milletî da nikarin xwe muhafeza bikirana navê wan heta îro nehate gotinê Rabbê alemê ew jî bîlgî wîye daye wana. Secera me jî işte me teke me diziye biriye çiye da mala Seyid Heyderê kal. A kalkê min ê Eylû wextê çiye sal secerê jinekê dezmala xwe avîtiye pêşê gotiye Eyla hûn şûrê we her terefî dibire em vê secerê îdara xwe dikin. Secerê ji me nestîne. Kalkê min jî herme te çima dezmala xwe avîte pêşiya min? Mecbûr daha nade ser te dibêjin jinê laşka xwe avîte pêşî. A wira disekine û sana divê alima top kin. 20 roja li wir bekle dike, alima top dike ji ber wê secera me berî ser postê xezalê wî ye. Ji ber wê secerê yekê dinivîsin didine kalkê min, kalkê min hildide tê. Heyderê kal kê bûye? Ewna çi kes in? Ewana seyîd in, mala Heyderê kal diwên. Ewana jî seyîd in. Meta me Jina wan bîye tê ji mala bavê xwe didize û diçe ber mala xezûrê xwe. E tabii tabii ji bo didize diwe ber mala xezûrê xwe navê wê jî Xecê ye navê me ta me jî Xecê ye. Didize diwe ber wê ya kalkê min ê Eylû rokê diwê ka secere vir da wê da secere tune. Baxtekî pê dihese diwê wele mala Seyid Heyderê kal diwê secere li cem wan derketiye yeke ser postê xezalê. Kalkê min şûrê xwe hil dide, navê şûrî û gor de hêşîn ye. Dide diçe wê derê tê wela ez ê wê hişka bin şûr re derbas bikim. Secerê bîn. A secerê ji wan distîne, jineke wana xwe davê pêşê, laşka xwe vedike diwê ey Laz axa şûrê te her derefî dibire hûn karin îdara xwe bikin. Em ji di nava Osmanliyê de vê secerê ewa xwe dikin, îdara xwe dikin. Digot yek ga, yek deve ji milet distendin secerê de qeyda wan çêdikirin. A kalkê min da duê her mezwala daye na mesel naçika te naçim. Dora disekine melê cîvarê gazî dikine tê min farisçe zimanê farisçe dinivîsînim. Secere min diye secere dîse zimanê erebî ye eskî Osmanlî ye kam jê fehm nakim. Xwînim seceral cem e cem ziyarê apê min ê Hecî Bekir û evana jî dawine Osman heye Osmanê Lezgînê Qız ewê navê wî çi kalkî min bîra kir navê bavê wî Lezgîn û ewî tubî dakê da Gebze tubî dakê da çevre baş mühendiziye Seyid Osman. A wana dawo wana ziyarê tornê apê min ê Hecî Bekir tornê Nûred zarê Nûredîn. Seyid Osman jî çê got wî îkramî jî bûye nayê xwendinê min bîlgîsayarê da ê pê çê kiriye. A hinek ev da neqlî wî lawikê me abukat jê xwest gotê me re bişinî secera eşîratê tu ya me tenê nîne. Arha çi tê da nivîsî ez nizanim tedî ez wêya muheqeq tê da.